bêjim. Wextê ku tu li kolanê nikarî bijinekî re bidî bistînî pêra kafe vexwî, xwarin bixwî, pêra hevaltî bikî, dîrek mejiyê te xab bixebite biçe psikolog. Yani tedaviya wî heye tune nizanim ama divê tu tedavî bî. Her jina ku te dît îcab nake dilê te bibêje. Yani tu dikarî insana weke xwişkê xwe jî bibînî. Tu oldar bî, ne oldar bî, tu dikarî ateîst bî, tu dikarî çi dibî bibî. Ama tu keç û jinên taxa xwe dikarî weke xwişkê xwe, weke hevalê xwe bibînî û îcab nake mejiyekî nexweş di hêşê xwe de bihewînî. Tu dikarî tedavî bibî. Ez dibêjim heyf e, guneh e. Yani li Ewropayê pirsgirêk pir tune ne. Sibê hetayê varê însan li derve ne û bi mayo digerin, bi mîniyê tek digerin. Yani problemekî wisa tune ye. û wextê ku mirov li hev dinêrin jî tu sapigiyekî wisa nahêşê mirovan. Nizanim ya mirov fêr bûne gelo çi ye nizanim. Girêdayî perwerdeya civakî ye bawer dikim.